Di vî wextê ku ev istiqrar tune ye, em dixwazin em istiqrarê çêkin. Em hinkî cahil a, xorta, mal malbata şaştiyê çêdibin, ku mezin nebin, nebin kelem ji şoreşê re, nebin kelem ji îdara zatî re. Em dev ji karê xwe yê asasî em berdin, em meşakila dakevin. Ew jî dest ji derve dest şaş diherin, çi cahiltî be, Çi malbatî be û çi tiliya wek bêje dijmîna di nav me de heye wek tirka ku dixwaze istiqrara mentîqê xera bike. Hedefa me wek bêje biratiya gel e, xwe tu şopa ku erebî jî bile me ereb jî dibêjin em tev di bi hev re xizmetkê dikin ku em vî welatî ser niga bihêlin, em nebin feraseta Dijmina ku me dagir bike wek ku Serê Kaniyê, Ezazê, Til Temir îro di bir qesfê de ye. Ev hemû çi em hemû sedef in, herol me dixînin. Ji bo xatirê em xwe li ser niga bêlin, em erda xwe bernedin, em gund û bajarê xwe bernedin, em xwedî li axa xwe û şerefa xwe derkevin. Em çi qesî jî biteebin, şev û roj jî em bikin yek, hindik e ji ber dijminê me jî dijminekî zalim e.